Mehmet Zülfitan, doğru haber. Gelo heza meya Qudsi amadeye. Du Kur'anê de der heqê Yahudiyan de gelek ayet hene. Her wiha gelek hadîşî hene. Em ji vir fehm dikin ku wê demeka ku di navbera Müslüman û cihûyan de şerekî mezin bi qewme. Dema ku em li tarîx û dîrokê dinêrin Yahudî bi giştî bi awayekî belawela dijiyan. Xristiyan ji Yahudiyan zêdetir telûke li ser Müslümanan çêkirine. Lê îro rewş ku her ye û cihû ji bo Müslümanan telûkeya mezin e. Lewra wan pêşî dewleta Xristiyan û paşê jî dewletên Müslüman xistin bin kontrola xwe. Wan rêveberî û îdareya xwe ji kesên ku wê ji wan re xizmetê bikin wezîfedar kirin. Bi hilweşîna İmparatoriya Osmaniyan re alema İslamê bê serî ma. Dewletên emperyalîst bi rêveberiya Yahudiyan Müslüman perçe perçe kirin. Qewmiyetperestî li ser wan dafers kirin û rojavayî yanî alema Xerbê bi wan şêrîn da nîşandan û kirin armanca wan. Ji ber vê yekê ew di hundirê xwe de di nav îxtilafek daîmî de û li dijî derve jî di bin ketinek daîmî de man. Tiştê ku em ji ayeta Xweda û ji sünneta pêxember fehm dikin ew e ku ew ê bi van Yahudî û cihûyan re bikevin nava şerekî mezin. Lê mixabin îro tu hêviya me ji dewletan nemaye. Wê demê di vê cemaet tevger û hereketên İslamî vê yekê bikin. Ey cemaet, tevger, hereket, komeleyên İslamî, madem dewlet nikare vî karî bikin û yan jî nakin, werin em bikin. Werin em hêzê ji bo Qudsê yanî hêza Qudsê amade bikin. Bila her yek ji me xwedî hêzeka Qudsê be. Li gor hedîsên Cenabê Pêxember şerê di navbera Müslüman û Yahudiyan de dest pê kiriye. Ev şer wê heta qiyametê bidome. Lewra nêta Yahudiyan tuneyê ku bi Müslümanan re bijî. Sond xwarine ku me ji holê rabike û dest bidin ser axên me. Wê demê werin em jî planekê çê bikin. Werin em hêz û quweta xwe amade bikin ku piştgiriyê bidin Müslümanên ku li dijî Yahudiyan şer dikin. Bila baş bêzanîn ku tenê hêz û quweta me dikare pêşî li vê zulmê bigire. Lewra me fehm kir ku wêrekî û cesareta ku ji îmanê dernakeve nikare li dijî Siyonîzm û xaçperestan şer bike. Ji ber vê yekê em ferdên xwe bi îman, îradeya cîhad û mücadeleya ku ji îmanê tê û bi xwesteka cennetê aşî bikin. Werin em wan bikin şervan. Werin em bi Müslümanên li wê derê re têkevin nava têkiliyê û dema hewcedariya wan hebe em biçin alîkariya wan. Bila em bizanibin ku ji bo bi destxistina her cepheyê jî em ê berdêlek mezin bidin. Werin em ji xewa xefletê şiyar bibin. Werin em ji rûreşî û zîlleta hêviya alîkariyê ji wî û wê xelas bibin. Werin em karê xwe bi xwe bikin, birîna xwe bi xwe bixurînin. Werin em ji mala xwe dest pê bikin ku ji bo Qudsê amadekariyê xwe bikin. Werin em bibin mizgîniya eskerên hedîsa Pêxember. Divê em baş bizanibin ku îro yek ji wan rojên ku Pêxember xeber daye ye. Cenabê Pêxember silava Xwedê li ser be wiha ferman dike. Ji ümmeta min civakek her tim wê li ser heqiyê be wê li hember dijminên xwe her daîm bi ser bikeve. Ji xeynî debar û meîşetê wê tu kes zirarê nedin wan. Wê muxalefeta kesên ku muxalefetê bi wan re dike zirarê nede wan. Gotin, ya Resulê Xweda, ew li ku ne? Cenabê Pêxember silava Xwedê li ser be got, ew li Beytül Meqdîs û li dora Beytül Meqdîsê ne. Ey Müslüman, werin em hêza Qudsê amade bikin. Werin em vê mizgîniya Pêxember bistînin. Ya Xwedayê min, me bike yek ji wan û me bike yên ku alîkariya wan dikin.